کۆمەڵەیە چاردەست بۆ پشتەگیریە ڕۆژئاوای کوردستانی و نو ئاواکردنا کۆبانەی چالاک دەبە لە پایتەختە ئەڵمانیای بەرلینێ دەستپێکا ساڵا 2015 داهاتیە دامەزراندن bi sedema alîkariya komal û penaberên û piştgehkirî û pêşkêşkirina destên alîkariyên mirovahî ji qurbaniyên şer û wêranê re. İbrahim Murad endamê bîrûwa ragihandinê ya çardest dibêje. Çardest ji aliyê hejmarek çalakvan û mafnas û raghîner ve hatiye damezrandin. Bi armanca pêşkêşkirina hemû alîkariyên deronî û mirovahî ji bajar û herêmên têkçûyî ji ber ceng û şer ta qeyranên xwerestî. هەروەها مراد گوت ji bo sivikirina zarên mirovanî li ser kesên yên berçav êş û nexweşiyan derdonî hatine alîkariyan wan jî dikin li dervey welat bi hemû rêkan û derfetên berdestên wan hene biriya komeleyên xêrxwazin û li derbarê planên drostkirî ji bo Rojavayê Kurdistanê Murad got divê demê de em tenê beşdariyê bikin di nû avakirina Kobanî de piştî şerê giran li bajar û helweşandina wê serdestê hêzên terorîst û berdewam kir di gotina xwe de گونو آواکرنا کوبانی نه حسانیه چمکی ریخستنین ترور آواهین بنگهین لکوبانی هرفاندن به سدما داگیر کرنی